زێدەتری سێمەهانە هژمارەکە سەرکرد و ئەندام و ئالیگرن ئەنجومەنا نیشتیمانیا کورد لە سووریە جالیە چەکدارên پێدێڤە هاتنە ڕەواندن و حتانها ئەو خەباتکار di zîndanên peyedê de ne tevî ku enekesê bi dehan çalakiyan ji bo serbestberdana wan encam dide lê hîn ew kes di zîndanên peyedê de ne û hetanha çaranivîsa wan nediyar e. Di roja pazdeyê tebaxa Bûrî de di dema ku cemawerên Rojavayê Kurdistanê pêşwazî û beşdarî di bi xakspartina cenazeya şehîdê Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê Hebîb Qedrî de dikirin. Çekdarên peyedê bi dehan serkird û endam û alîgirên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê girtin û hetanha di zîndanên peyedê de ne. Peyedê roj bi roj di girtina xwe de ji serkirdeyên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û xebatkar û siyasetmedarên ku lê dijî rejîma Esed kar dikirin berdewam e û rojane siyasetmedar û çalakvanên Rojavayê Kurdistanê tên revandin û gef li wan tên xwarin. Ji bo serbestberdana girtiyên xwe Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê bi dehan çalakiyên cuda li dar xistine ji wan çalakiyan xwepêşandanên cemawerî û bi dehan xwepêşandan li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê li dar xistin ku tê de peyedê bi dehan kes girtin û tevlîgirtiyên din kirin. Her wiha enekesê dest bi girevên birçîbûnê jî li bajarên Rojavayê Kurdistanê û li Herêma Kurdistanê û Ewropayê jî kir ku hin gerevên wê 8 rojan berdewam kir. Ji bilî çalakiyên meydana Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê dengê girtiyên xwe gihandin cîhanê ku serokatiya encûmenê û komîteya wê ya peywendiyên derve bi wezaretên derveyê hin welatên Ewropayê re civiyan mîna Wezareta Derveya Holanda û cîgirê Wezîrê Derveya Rûsya û bi dehan ofîs û berpirsên welatên Ewropayê re civiyan. Her wiha bi dehan ji qonsulxaneyên welatên biyanî yên li Herêma Kurdistanê civiya bûn û tê de li ser rewşa girtiyên siyasiyên di zîndanên peyedê de hatibûn rawestandin. Di heyama van her sê mehên Bûrî de serkird û endam û alîgirên enekesê yên di zîndanên peyedê de rastî gelek eşkenceyên derûnî hatine û rewşa tenduristiya hinek ji wan gelek xirab bûye û çendîn caran ji bo nexweşxaneyan hatine veguhestin û pêwîstiya wan bi çareseriyeke bilez heye li hîn peyedê di kiryarên xwe de berdewam e. Li ser van girtinan jî çalakvan û siyasetmedarên Rojavayê Kurdistanê dibêjin her çend rojan serkird û wezîr û berpirsên hikûmeta Sûriyê seredana bajarên Qamişlo û Hesekê dikin da ku hevrêziyê li gel peyedê ji bo encamdana van kiryaran bikin û piştî her seredanekî peyedê kiryarên xwe li dijî miletê Rojavayê Kurdistanê bihêztir dike. Tê zanîn goberiya çend rojan wezîrên çandiniyê û bazirganiyên rejima Esed li gel hejmareke berpirsên ewlekarî yên Partiya Beez seredana Qamişlo Hesekê kiribûn û li gel hejmareke berpirsên peyedê û yepekê civiya bûn.